Dembaş bînerên hêja û xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. 115 sal li ser rojnamegeriya kurdî. Êkem roja rojnama Kurdistan derkeftî. Evroke di rêwresmekê rêzlênanê de bû hindek rojnamevana. Evroke em dê bernameyê li vêre pêşkêş keyn û tê de çendîn pirsyaran girêdayî ragihandinê û girêdayî jiyana rojnamevana pêşkêş keyn. Bîner bin ji bo wî evê xelekê. Gelek cara rojnamevan gazindê dikin, dibêjin em gelekê dibêjîn lê em guhorînê nabînîn yan jî em sedaya wî tiştî nabînîn. Tu wek rojnamevanek û rojaneyekî dibêjin dinivîsî. Erê tu sedaya nivîsana xwe di nava xelkî de dibînî? Bêguman bêdengî ne baş e. Her çi nebît yanî eger seda xwe nebîjî tu wextê tiştekî nivîsî tu yê dibîjî xelkekî em pê dihesîn ev xeletiya hey. Yanî her çi nebît ev peyame bigehîte xelkî baş e. An jî teman dem de bigehîte deselatê jî baş e. Ji ber hindê jî hebûna seda bêguman ya hey. Bes ne hemî cewaniba hemî lana. Çînkî bi rastî babetê hey di rojê de tête çareserkirin, saetê de tête çareserkirin. Babetê hey pêdivî heyva ye. Babetê hey pêdivî sala ye. Yanî ez nûke babetekî binivîsim, bo nimûne bêjim me pêdivî piyasayekê ye di filan biyavî de. Ê bêguman ew saetekê de an di rojekê de nayête çareserkirin. Danana yasayekê karekî bi sanahî nîne. Ji ber hindê jî eger sedayê xwe evroke nebît, sibahî nebît, rojê dîv de dê hebît. Rengvedana xwe dê hebît. Hindek wicûhiyet heyîn tu heke dibêjin mêjûa ragihandinê dêmê tu wada bîn tu jî êkî şonek carê eve çend cihê xweşiyê ye? Rastî yanî ekîd cihê xweşî ye ku mirov jî bibîte wechek yan jî gelek cara dê mirov bêjît mirovî çi nekiriye bes dibînî li tarîxa xwe de zivirî dibînî 18 sal an 19 sal rastî yanî karek an gelek e yanî bête kirin. Ji ber wê çendê mirov dê wê wan qonaxa cara xwe zivrî te ve dibînî gelek merhela ra mirovî borî gelek qonaxa ra mirovî borî gelek cara mirovî hizir dikir mirov gelekê dizanît bes piştî çend sala mirovî hiz mirov çinîkayê geştê qenaetekê piştî xwendinê ku ew tiştê me dikir neyê durist bû neyê şiklekê zanistî bû vê bes rojnamevan vê pitir yanî bişêt xwe xwe update ket xwe nî biket. Eve yanî ya muhîm e gelek û bi rastî jî geleka muhîm e tarîx wek xwe bête documentkirin û tewfîqkirin. Boçî? Çimku ew mirovit di wê qonaxê de kar kirî fere tu li gel wa bi xwe baxivî. Çimku heger Xwedê neket ew bimirin yanî êkî ji me nemînît piştî hingî êk dê behsî min ket ku wê diqetê behsî mirov behsî wî şorî naket ew ê mirovî kirî. Ji ji ber wê çendê rastî yanî piştî notoyekê û heta vê gavê yanî mirov bînît rastî hindek hindek rojnamevana karekê mezinê kirî li vê re û cihê destxweşiyê ye û her kesê û çi şol jî kiribî cihê destxweşiyê ye çunku mandîbûneka mezin taybet li salên borî daya dîtî. Carê di rojê di hosa de rêzgirtin li hindek rojnamevana çend tu pêdivî dibînî? Her çawa bît meseleka menewî ye, rêzgirtin yanî teqdîra mêjûyê ye, teqdîra wî kesî ye, ew karê wî kirî, tiştekî gelek ciwan e. Ez bawer im yanî wextê tu rêzê li yekê digirî manewî tu rêzê li karê wî digirî û ev rêzgirtina li karî geleka girîng e. Der eke em derkevîn ji qalibê kesayetiyê jî behsî bu'dê menewî bikên ev geleka girîng e. Manewî tu yê rêzê li vî sîstemê şûlî digirî. Ev rêzgirtin li karê rojnamevaniyê bi giştî, rêzgirtin li bizava bilindkirina we'yê, bilindkirina rewşenbîriyê, karkirin ser bilindkirina astê hizrê ev geleka giring e. Rêzgirtin li wê bizava ku ez dibêjim geleka giring e di pêşxistina kesayetiya mirovî de û di we'y û seqafeta civakî de. Me di her çar salê di xola xwe de 2008 2011 me hez kir pitir genç bêhne wergirtin rastî. Yanî min xwe wekî Îsmaîl min hemî gava hez kir em pitir genca wergirîn. Paşeroja ya ya sendîkayê dikevte ser hîmeta genca. Di xola xwe de ez yê serfiraz im ku min dorê 400 genca endamê di wergirtîn. Yanî jimara me dorê 500 eka bo me xwe li 900ê nêzîkî hezarê de pitriya wan a genc. Ev e sîmetek bo sîmatê bijim xola me ya çarê ya 2008 2011 wekî dî afreta jî tu wê xolê de gelek rolê xwe dît. Me 26 hebûn wekî ez xelas bûm bûne 186. Yani maşallah 150 kiç jî hatine wergirtin. Ew jî tefreyeka mezin bû bû sendîkayê. Ev e hemî zivrît ku xol bo xolê yan heyam bo heyamê sendîkaya pêş kevît. Her xulekê jî bêjim peyrew û programê xwe yê hey, bernameyê xwe yê hey. Bernameyê me jî me gelek tişt tê de tehqîq kirin. Yekî ji wan ew bû ku qanûn tê de derkevî to bêde bi cih înan. Yanî yasa jimare 35 me hema bes li ser berpera hebû wekî em çûne wêrê. Wekî em jê derkeftîn li dadgeha û li bingehê polîsa û asayîşê ew qanûn tetbîqet bû. Ev e jî dîsa yekî ji serfiraziyê xola me bû. Rêzgirtin li hindek rojnamevana, ew rojnamevana çend hekî bijin hest bi xweşiyê dikin ku nehatîne ji bîr kirin. Bi rastî em destpêkê spasiya sendîkayê dikin ku ev qedr û rêze da me. Taybet yanî ev e fikireka nû bû hatiye kirin. Ev e çend car ev munasebetê te kirin salane 22 çar ku roja rojnamegeriya kurdî ye. Bes ev qedrê vê carê girtî hizireka can bû em bîn ev e xemxwarineke bi rojnamevanan taybet ev ê destpêkê ku Damiz nêrin û evê ku wekî dibêjin li qêda şûl kirî me gelek wekî dibêjin cihê dilxweşiya me bû rastî. Em gelek pê dilxweş în û înşallah ev dê bîte pêngavek bo pêşêxistina karê rojnamegerî li Kurdistanê û bi taybet li devera me li Duhokê li Badêna. Bi dîtina min welgirtinê jî prensîpê xwe hene. Çend mercek sendîkayê danayîn ku rojnamevan li sendîkayê bêne welgirtin. Demê ev merce jê digirin û dezgayê wî pesendê dete ku eve rojnamevana wî keftiye karî, sendîka neçarê dê welgirîtin. Bes bi dîtina min yanî ku gelek endametî di sendîka de ya berfireh bû. Yanî gelek endamê hatine welgirtin jimareka zora zor. Ji ber çi? Çimkî rojane dezgayê ragihandinê jî zêde bûnê dane. Çi biya vê rojnamevaniyê bît yan ragihandinê wek radyo, televîzyon, saytên elektronî. Eve hemî herêkê komeka kadran lê şûr ket. Bes her hindê re jî lazim e wek new'iye dîta min bê tewelgirtin, ne her kesê li dezgayê rojnamevaniyê kar kir rojnamevan e. Şingal devereke giring e bo Kurdistanê wekû wekû pirdeke navbeyna Kurdistana Sûrî û Kurdistana Iraqê. Şingal rast e herêm gelek pîte pê kira û hindek yanî heke heke hikûmeta herêmê neba rastî nihanekê wez'ê Kurda Şingal gelekî lawaz bû. Bes me vê hindik giringiya zêdetir me bête kirin ew mintiqeka dûr e mintiqeka Em xudan şeş endamî Perlemanê Iraqê hene. Em xudan yanî kurdîniyeke a berçav heye. Wêrê me astê roşenbîrî û astê rojnamevanî me not rojnamevan hene li wêrê. Me çar dezgehê roşenbîrî hene. Me 2200 roşenbîr hene li hemî karî de şûr dikin. Bes ew şilê me diviya pîte nayête kirin yanî îhtîmameke ew nayête kirin bi wan roşenbîran. Me divêt Em jî wekû van rojnamevanê Duhokê, Erbîlê, Silêmaniyê me mafê xwe hebê, me girîngek wê deverê bête kirin û devereke mîjûyî ye ku Şingal berî 6000 sala hate avakirin. Em daxwaz dikin li cihê berpirs ku ew Şingal bi astekî bilind bête nerxandin bi nisbet warê roşenbîrî û rojnamevanî. Ev bernameyê nûke hîn bînerî dikin, bernameyê jimare 46 e. Anku 46 xeleke ji mînî rêportaj li Badînan hatine pêşkêş kirin. Pîviya hindê li rojanê dibihêtin û li bernameyê dibihêtin, eger Xwedayî hez kir tiştê ciwantir, babetên ciwantir pêşkêş bikeyn. Di ev rûke de spasiyeka taybet bo wênegirê bernameyê Harîwan Bêsifkî, bo Serdarî, Serdar Hekarî ku bijîn li destpêka bernameyê tanûke tarîkar û piştevanîn û tanûke jî em di berdewamîn di pêş. Wê serekî ew e bergiriyê ji rojnamevana biket. Merema wê serekî ew e bişitin pitir biyavê azadiyê berfireh biketin. Ji bo çespandina vî biyavî sendîka hatiye damezirandin. Taybetî babetî biyavê azadiya rojnamevanî. Sendîka berevaniyê ji rojnamevana diket. Yanî rojnamevan ferqê heye vê gavê tu bijî filan kes nivêser e filan kes jî an meselen Rojnamevan e. Ev e ferqo cudahiya di navberê de. Nivêser dibêjin meselan girêdayê êketiya nivêserên Kurd in. Rojnamevan jî te hey nivêser bes rojnamevan e yanî nivêserê rojnamevan e. Demê êk bijîn serakareke rojnamevanî bihête girtin. Demê êk serakareke rojnamevanî pêşirka dijî bête tomarkirin wek sendîka maf yanî wî mafê ser me em berevaniyê jê bikeyn. Ji ber hindê yanî daxwazê ji hemî rojnamevana dikem demê bûyera vediguhêzin Van xala bizanin yanî van ferq û cudahiya bizanin û sendîka berevaniyê ji hemî rojnamevana diketin bêyî hizrê li çi bîr û boçûnek biket. Sendîka mala hemî rojnamevana ye. Ez bijim karê rojnamevanê bi xwe kareke yanî xwe bi xwe bu'deke menewiyê tê de heye. Yanî wextê tu karê rojnamevanê dikî tu hest dikî ku tu yê li biyaveke cuda ji hemî civakî û ev ev meseleke menewî ye. Adeten mirovê ya rewşenbîr mirovê ku em bijin. Xwe danîtin li xaneka piçekê rûya wî yan dîtina wî cuda ye ji civakê bi giştî. Ev e bi xwe bi xwe meseleka mane ye. Pêtiviya rojnamevanê bi xwe bi xwe bi vê qenaetê yan jî bi vê hizirê xwe li astekê baş bibînît û xwe li ser haletekê manewiyê bilind bibînît. Heta eger asteng jî hebin de bişêt jê biborît. Eger ne mumkin e di zîka li ber astengan kevît. Ji ber hindê hesta Qîmeta karê li def rojnamevanî bi xwe bi dafeekê manewiyê zatî ye bo wî eve jî geleka giring e û li gel hindî jî ku ez gel hindê me bi hemî aliyan ve hemî dam û dezgehên pê yanî yê peywendîdar rêzê li karê rojnamevanê bigirin çunkî karê rojnamevanî karekê pêroz e li ser hişyarkirina civakê kar diket û eger civak hişyar bû em dişên tecawiza gel arîşê di xwe keyn. Xwedê ekîd yanî ji encamê karî û rênişina û berdewam danûstandinê digel hevala em şêm gehîne hindê ku em sal bo sal tiştekê nîtir bikin. Yanî ev rûke me ne viya em tenê hema çalakiyekê encam deyn. Li pêşiyê me hemî heval digel me nînerê dam û dezgehên hizbî û hikûmî û rêveberê dezgehê ragihandinê bo demê deqekê digel me rawestiyan bi şêwekê medenî wek narazîbûn li ser wan pêşelkariyê dijî rojnamevana têne kirin. Dîsan zidebarî hindê jî Me rêz li wan hevala girtî ew ê di berî me xizmet li sendîkayê girtî xelatekê rêzgirtinê me pêşkêşî we kiriye û berdewam dê karî bû hindê keyn ku em hemî rojnamevana li sendîkayê xirve bikeyn wek merceê serekî yê rojnamevana. Wek rojnamevanek carê halê rojnamegeriyê li Duhokê çawa dibînî? Tabî em bînîn roj bi rojê înşela berev baştir e her çend e me têbînî herê teyên yanî me Divêtin pitir efkare berev pêştir biçîtin û pitir azadî bidene rojnamegerî û ciyawazî nemîntin navbeyna wekî dibêjin layanê siyasî û azadî bidene hemî hemî wekî êk bin. Her çend ev em bijîn heta hedekî ya mayî bes em geşbînî ku ev azadiya rojnamegerî berev pêştir a çît û sal bo salê baştir înşallah. Weke bijin hîn karê meydanî dema hîne dikin. Erê li Duhokê, li Badînan hîn weke bijin asteng hene, asteng li beriya karê hewe hene? Xwedê ta vî demî de bijin bere başiyê çit yanî li dîf bijin keşûhewayê nokeyê rojnamevaniyê bes li beriya niha hebîne noke jî hene nike neyê bîrkirin me rojane pêşilkarî peyda dibin. Sendîka rojnamevana ve bi dîtina min neşiya wî rolî bibînit ku Van aliyên hikûmî û hewlatiyan jî agedar kir ku ev e xetê sorê rojnamevaniyê ne naçê bi tu bibezînî. Ez zivirînim vê jî bo layanêt berpirs ku neşiyane tê bigehin ka pîşeya rojnamevanî çi ye. Ji ber hindê rêja pîşelkariya zêde dibît. Yekî bijîn hevalînî di navbera bijîn rojnamevana de ser dezgehê cêk cuda. Ji çiyêt ehlî, çiyên hizbî heta yên hikûmî. Curê çend ya pêdivî yekî dibijin Hevalînî û hevniyasînî hebîtin di navbera we de dîretî nebîtin. Bi rastî dîtina min çi dibîtin îşiya gelek rojnamevanê, gelek dezgehê ragihandinê hizbî ferq bitin. Lê wekî ez ê dibînim gelek rojnamevanê teyên xwe vederê dikin ji gelek rojnamevanê kenalên ku siyaseta wan a çi hevrik bine digel wan de yan jî hevdij bide digel wan de xwe vederê dikin. Ez dibînim ev jî tiştekê can nîne lê rojnamevan diviya bitin di baregaya xwe ve karê xwe yê hizbî bikitin yan jî ka ew dezgehê tê de kar dikitin karê xwe yê rojnamevanê dikitin. Her gaveka derkeft diviya ba têkilî têkiliyê wî digel hemî rojnamevanê partê diyê siyasî hebin çi serbixwe bin yê ew bajêrê ew lê dijît yan jî ev bajêrê ku ew girêdayî wan bajêra bitin. Xaleka can diyar kir ku dibêjin hevkarî hebîtin. Bes berî nû ke hek bijin min û te sihbetekê dikit gelek cara peyamnêriyê pisyarê xelet diketin. Gelek cara peyamnêriyê lêdwanekê werdigirîtin nizanîtin ewî çi divêtin. Ev e jî ma nîne? Belê dîtina min zanî ev vedigerd bo nebîna bijin rojnamevanê akademî. Yanî rojnamevanê akademî me nîne. Ez digel te me 100% Ev taybet jî ji peyamnêrê di kenalê asmaniyê di kurdî. Gelek care ew wel hewlatî dikin ku neşê nizan çi corek bersivekê bidin. Ez zivrînim xeletiya mezin jî bo peyamnêrî xwe ku ne akademî ye û sendîka rojnamevanan jî lazim heger rojnamevanê ne akademî bit berdewam xolan bo vekit yanî çawaniya bi destveînana pêzanîna û dê çi çi cor şêwazekî di pisyarê pêşkêşî hewlatiya kin. Gelek cara dever ji deverê ferq e. Li Zaxo çawan e? Rastî Zaxo ew xwe deverê diveder ku ji em dibêjin deverê diveder Zaxo yek ji wan deveran e ku ji senterê parêzgeha Duhokê veder e. Zaxo ye belkî Amêdiyê Akirê ye. Li van bajêrê tenê dibîtin ferqê ke bidin digel senterê bajêrê Duhokê. Ev ferqiya henê dê çi bitin? Senterê bajêrê Duhokê. Rojane çalakiyêt corawcor yêt hevpişkê têne kirin li van partiyêt nav van rojnamevanêt partiyêt siyasî de ku ev çalakî tenê dibine egerê wê çendê ev rojnamevanê tenê hemî bigihine êk belkî li gelek cihan pêk ve xelata werdigirin êk du xelate dikin xwarina pêk ve dixwin geriyanêt wan e digel hev digel êke bes ev bajêrê di piçekê vederê senterê di parêzgehê Renge vederbîneka hey li dev rojnamevanî ku rojnamevan em dê bêjin yê parteka siyasî bitin ew parta çi ya desalatê bidin jî çi ya parteka opozisyonê bitin lê lêk nêzîkbîn hêşta di navbeyna wan de çênebiye. Eva henê jî biye sebebê wê çendê jî eva henê bo wan nakokiyê ne diristê di van ehzabê siyasî vedigeritin. Gelek bajêrê di vederê senterê di parêzgehê Nakokiyê ne dirist hene. Ji wan nakokiyan belkî teşhîra êkê dikin. Biye sebebê wê çendê ta şer û tundûtîjî di navbeyna wan parta de çêbîne. Lê omîdewarîn Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê bişêtin pireka gelek can di navbera xwe û rojnamevanê xwe û evêt endamê wan û rojnamevanê bajêrên dî da çêkitin, zêdebarî ne di xwe û rojnamevanên bajarên vederê senterê parêzgehê, belkî di navbera wan bajêra bi xwe de pireka têkeliyê çêkitin bo hindê bişên pitir di xizmeta bizava rojnamevaniyê. Zor caran rojnamevan çin pisyara halê xelkî dikin yan jî li dîf arîşên xelkî çin. Ev roke di vî bernameyê de me pirsiyarê ji rojnamevana kir ka halê wana çi ye û çi dîtin li ser hindek pirsên giringê rojnamevanî hebûye. Pîviya hindê dîtineka yan jî dîmenekê temam ji bijîn cîhana rojnamegeriyê û rojnamevaniyê bo bîneran hat bîte diyarkirin. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe.